ئەمڕۆ کە هەواڵی ڕێکەوتنەکەی هەسەدە لەگەڵ حکوومەتی ڕاگوزەری سووریا بڵاو کراوە، یەکێک لەوانەی کە پێش هەمووان پیرۆزبایی لە ڕێکەوتنەکە کرد سەرۆک ماکرۆن بوو، سەرۆکی فەڕەنسا. بڕوا ناکەم هیچ کوردێک هەبێ ماکرۆن نەناسێ، سەرۆکەکانی فەڕەنسا نەناسێ، بە تایبەتی لە دوای ڕاپەڕینی ساڵی 91 لە باشووری کوردستان و دامەزراندنی هەرێمی کوردستان تاوەکو ئێستا لە زۆر قۆناغدا لە زۆر بڵێین هەڵوێستی بە تەنگانەدا سەرۆکەکانی فەڕەنسا، خەڵکی فەڕەنسا فریای کورد کەوتوون. بەڵام بۆیە بێگومان دەبێ وە بڵێین وەکو هۆڵەندا نییە وا بیر دەکەینەوە فەڕەنسا کە پێویست بکات 2 ملیۆن ئیمزا بنێری بۆی لەسەرت وەدەنگ بێن. بەڵام ئایا ئەمە چەند ڕاستە؟ چەندیش دیاسپۆرای کوردی لەوێ لەم ڕۆژانەدا سەرقاڵ بووە بەوەی کە گوشار دروست بکا؟ زۆر جار دەیانگوت لە فەڕەنسا لەو پەڕی چەپەوە تاوەکو ئەو پەڕی ڕاست کاتێک کە قسە دێتە سەر کورد هەمیشە یەکدەنگن، پشتیوانیەکە بێ قەید و شەرتە. ئایا ئێستاش وایە یان نا؟ لەگەڵ خانم کانی جەهانگیری گفتوگۆ دەکەم. کانی خان وەکو پێش ناوبڕیش گوتم لەنێو بڵێین خەڵکی خۆماندا زۆرتر بەو ڤیدیۆیانەی دەناسرێ کە هەستی نیشتیمانپەروەری بەهێز دەکا بە تایبەتی لە نێو نەوەی نوێدا کاریگەری دانەرە، influencer ە با وا بڵێین لەسەر ئەو مەسەلە نەتەوەیانە، بەڵام دیوێکی دیکەی ئەوەیە کە کاری دیپلۆماسیش دەکات، لۆبیکردنیش دەکات لە پاریس، زۆر خەریکە بۆ مەسەلەی کورد، بۆیە پێمان باش بوو لێرە لەگەڵمان ئامادە بێ. کانی خان، ئەوەی کە گوتم وایە بەڕاستی؟ هیچ پێویست ناکا هیچ بکەی هەمیشە فەڕەنسا لە پشت لە پشت کوردە؟ کاک هێمن gelek spas ji bo mêwandariya we berî her tiştî. Ez îro dixwazim bi rastî jî bi awayekî rastî em biaxivin. Niha li ser medyayên Fransî heya îro jî pir bi kêmî basê Kurd tête kirin, mixabin. Hindek medya nebin, mixabin xwe hinek dûr digirin li ser vê basê. Lê medyayên wekî Le Point, Libération, Brut û Le Parisien ku trenda keziya keziyên keçên Kurd parve kir. Lê mixabin hîç medyayekî wilo bi başî bi taybet li ser Rojavayê û li ser Rojhilatê li ser vê meselê pir kêm axivtine. Tişteke nû ye an jî yanî ji mêj ve wisa ye? Em dikarin bêjin bi car ketiye. Vê carê li ser vê meselê niha da pir bi kêmî hatiye baskirin. Hatiye baskirin hindek artîkl, hindek vîdeo, hindek roportaj hatine kirin lê ew jî em dikarin bêjin bi saye serê diyasporaya kurdî bûye li Fransayê. Ji aliyek din da partiyên siyasî te behsa wê kir, partiyên siyasî em dikarin bêjin cige li çepa pir kêm partiyên din ên Fransayê. Lê me Marine Le Pen dît. Marine Le Pen ji bo cara yekemîn. Ji bo cara yekemîn Marine Le Pen û Jordan Bardella ku tweetek parve kirin. Ev cihê şokbûnê ye a rastî jî ji ber ku heya niha Marine Le Pen ez bawer nakim derbareya Kurda axiftibe. Lê wekî min got hemû hizbên çepan, çepên tundrew û hizba çep û her wiha ekolojîst wekî hertim piştgiriya gelê Kurd dikin. Li hemû xwepêşandanên Parîsê bi awayekî giştî beşdar bûne û parlimantorên wan û senatorê wan li nav xwepêşandanên Kurda da li Parîsê peyamê wan hebûne, piştgiriya xwe nîşan dane, li ser sosyal medyaya xwe bi awayekî pir baş piştîwaniya xwe nîşan dane. Lê wekî min got medya jî dihatin lê mixabin pir kêm bû. Lê dema Li xwepîşandan de mixabin dema hinek cara nexweşî çêdibin ji aliyê xwepîşander û polîsan de sibê hemû medyayên Fransî derbareyê vê de axivin. Li Marseillê hinek nexweşî çêbûn, li Parîsê jî hinek nexweşî çêbûn. Ev bû sedema wê ku li medyayên Fransî de bi Kurdên tundrew, pro-Kurd, nav hat birin. Ew hinek nexweş bû. Lê dîsa jî ez wilo difikirim ku heya niha em dikarin bêjin baş e lê Fransa dostê Kurda ye, dostê nizîka Kurda ye, me dixwest ku zêdetir be. Diyasporaya Kurd li Fransayê niha dixebite ji bo yekê. Pêca ez dixwazim bizanim ka çi dikin. Belê. Kê em nizanin Fransî nizanîn. Rast e, rast e. Gelek kêm in Kurdên ku Fransî bi rastî dizanin ne? Belê. Diyasporayekî pir pir mezin me li Fransayê heye. Lê mixabin lobîng pir kêm bû. Piştî çend sal ez bawer im 56 sal e Kurd li Fransayê ne. Demek pir pir dirêj e. Lê niha li li Fransayê piştî şorişa Rojavayê, berxwedana Rojavayê gencên Kurdan. Çi bêjin avokat bigirin, xwendevan bigirin, mamoste bigirin, hemû bi hev re rabûne grûpên WhatsAppê çêkirine. Li wan wan grûpên Ew qas karîger in grûpên WhatsAppê. Belê, grûpên mezin çêkirine û li nav her grûpan in ji de grûpê din hene. Grûpek heye taybet ji bo xwepîşandana ne li her derên Fransayê. Grûpek heye ji bo şandina e-mailayê ji bo hemû parlimanterên Fransayê. Hema tu klîkek dikey li ser vê lînkê peyam diçe ji bo hemû parlimanterên Fransayê. Ji aliyek din de ji bo senatorên Amerîkayê jî wilo tiştek wisa çêkirine. Ji aliyek din re ji bo rojnamewanên Fransî, ji bo rojnamewanên serbixwe, ji bo televîzyonên Fransî hemû ewa ku ji destê wan hatiye hatiye dikin û yê bikin jî. Bi rastî jî ez dikarim bêjim ewa heya niha jî li ser medyayên Fransî û li xwepêşandanên Parîsê ku ewqas dengdanewe hebûn, em dikarin bêjin Bi sayê serê diyasporaya kurdî bûe, bi sayê serê ew keçên kurên xurtên kurd in ku niha kar dikin ji bo vê yekê. Partî wan rek dixin an jî çawa kar dikin? Dikarî hinek. Partî hene, hemû jî hene lê niha kekê min tu dizanî jî em jî dibînin li ser. Qesda min partî ne Partiya Demokrat ha hemî partiyên Belê, hemû partiyên Kurdistanê niha beşdar in li xwepêşandana. Berî du heftiya li Parîsê xwepêşandan çêbûn ji bo Rojhelatê. Her çar parçeyê Kurdistanê li vê beşdar bûn û sendîkayên Fransî, senator û parlemanterên Fransî jî beşdar bûn. Berî hefteyek niha li Parîsê xwepîşandanek hat kirin ji bo Rojavayê Kurdistanê 10,000 kes hatibûn. Li van de zêde sivîlên senator tê de bûn, parlemanter tê de bûn lê dîsa jî me got zêdetir çep bûn û çepên tundrew û ekolojîk bûn. Hizbên rastrew û yan miyanrew ew pir kêm bûn nehatibûn. Tu wekî min got di sosyal medya de gelekî yan te karîgerî heye. Bi rastî jî ciwan gelek ciwan hene vîdeoyên te belav dikin lê dişopînin yanî parve dikin û bo min jî şandine gelek car. Kesên gelek nêzî min jî bo min şandine û gotine çima Kanî Cihangîrî carek tu wî dawet wê dawet nake li vir. Gerek em çi bikin? Ew tecrûba ku me vê carê dît. Gerek ciwanên me çi bikin ku karîger in li sosyal medya? Bi kîjan awayî karîgerî gelek mezin dibe? Em her bo hevdu neaxivin, bo derve jî. Rast e. Keko heger em mînaka Ukraynê bînin, em mînaka Felestînê bînin, ewan sosyal medya pir bi başî bi kar îna. Sosyal medya ji bo wan bû çeka herî bihêz ku mesela Ukraynê û mesela Filistînê deng dawe li dinyayê de. Bi dirustkirina vîdeoya ba, bi çêkirina posteran bû, bi zimanên biyanî. Em dibe hewl bidin sosyal medyayê bi awayekî bikar bin. Hûn bi xwe dizanin ez zêdetir bi zimanê kurdî diaxivim. Ez zêdetir dixwazim ku bi zimanê kurdî be. Lê niha demek dirêj e ez vîdeoya zêdetir bi zimanê fransî çêdikim. Ez dixwazim li binê wî de tîtra îngilîzî hebe. Ez dixwazim gelê me vê tiştê berdewam bikin, bikarin bi zimanê biyanî vîdeoyan çêbikin û pêşniyarek min heye hewl bidin zêdetir vîdeoyê wilo çêbikin ku zêde em behsa şerî nekin. Em bikarin aliyek din jî nîşan bidin. Em zarokên kurda nîşan bidin ka çi tê serê xelkê me, ka jin û keçên me çi tê di serê wan. Ewa keziyê, keziyê ew trenda keziyê ji xwe hêzek pir pir bihêz bû. Bi rastî jî vîdeoyek biçûk bû sedema wê ku li Parîsyenê vîdeoyekê pir dirêj li ser wê çêkir û li dinyayê da deng da. Ji ber wê ke ez daxwazim li vir da li ser kanala Rûdawê li hemû gencên me li diasporayê bi taybetî hewl bidin vîdeoyên çêbikin, vîdeo bi zimanê îngilîzî yan jî bi zimanê wilatên xwe an jî nexwazin vîdeoyan çêbikin. Belê. Vêca baş bû te behs kir. Dizanî çima? Çunkî ewa ku tu niha dibêjî Ne tenê mesele hest û soz in, ne tenê ev e ku tu bi xwe vîdeoya çêdikey û hinek tişta dibînî lê te xwendiye. Xwendina bilind di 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 mesela komunîkasyonê de, peywendiyan de. Eger niha em bêjin em kurd li derve bêjin, bila em bêjin me lobiyek heye, me saziyên mezin hene, bêjin kanî kerem ke stratejiya medyaya me, communication ya me li derve çêke. Tu çi dikî? Ez dikarim bêjim ewa heya niha Rûdaw jî dike karek pir pir baş dike ji bo wê yekê. Lê razî? Ez lê razî me. Çawa? Lê dibe baştir jî be. Destê we xweş be, mandî nebin. Lê ez dixwazim gencên me bi taybet li li Ewropayê de ewê ku naxwaze rûyê wan jî diyar be, dikarin vîdeoyên kesên ku çêdikin parve bikin. Heger naxwazin rûyê wan jî diyar be, dikarin posta çêbikin, dikarin wêneyan parve bikin lê bi zimanê biyanî. Keko em diçin xwepîşandana de hin cara. Dirûşmin yan jî bêjin dibêjin bi kurdî dibêjin. Em nabe bi kurdî bêjin. Em nêwerasta Parîsê ne an jî em li Berlînê ne. Em dibe bi fransî an jî bi elmanî bêjin ku em xelkî bi xwe rakêşin. Niha bi rastî ewa tişte tête ser Rojavayê gelek gelek zehmet e, gelek nexweş e. Em dibî hewl bidin ji aliyê communicationê re li aliyê sosyal medyayê de xelkî bi aliyê xwe bikêşînin. Û ez bawer im vê demê Kurd wekî diaspora ew tişta karî ye, lê ez bawer im hêjta dikare vê bike. Ji ber ku keko communication aliyê dîplomasî de tenê ji aliyê dewleta re çênabe. Ez û tu li mala xwe ji de dikarîn vê karî bikin. Û xwe ciwanên me nîşan dan vê carê. Yanî te dît min îro behs kir li Holanda du milyon û ewqas name hatine şandin. Û li cem we jî meselen ew email hene. Dizam li cihê din jî hene gerek em hê jî bibînin ka Karvedan çawa dibin? Gelek spas xanim Kanî Cihangîrî ku tu li vir bûyî. Gelek kêfxweş bûm.